Pêşekî navê Qayimqamiya Qeza Amêdiyê bi xêrhatina cenabê Konsulê Komara Çîkê bo cara duwê ye li Qeza Amêdiyê her wisa cenabê Doktor Efrasiyabê Rêveberê Giştî yê Saxlemiya Amêdiyê em li vêrê amade bûyne ku harîkariya cara duwê ye cenabê Konsulî bo nexweşxaneya Amêdiyê bo herdûk beşên zarokbûnê taybet çavdêriya çira zaroka her wisa pêştir jî hindek harîkarî kirin. Navê Qayimqamiya Qeza Amêdiyê û xelkê Amêdiyê zor spasiya cenabê wî dikeyn û zor spas bo mandîbûna cenabê wî ku ev cara duwê ye her wisa amadeye xwe ya pêşan dayê ku di berdewam bîtin ser van harîkariya bo Qeza Amêdiyê. Nike ji derî bidêne cenabê wî eger. Zor spas. Dear Mr. Mayor, dear Mr. Director, ladies and gentlemen, fortunately there are no ladies. Thank you very much that I can be here second time. I am really glad that Czech Republic under reconstruction program for Middle East continued the support of this hospital. Berê cenabê qaymeqam û berê doktor berêveberê giştî tenduristiya Duhokê ez xwe xweşhal bînim ku cara duyê ez Amêdiyê me bo harîkariyê kirina misteşfa Amêdiyê cara duyê ez lê dem. Last year we gave to this hospital delivery nest. This year it is continuing a follow-up medical care for neonatal, for babies, and I am glad that we can still support this hospital. Sala berî me em şiyan tecîzkirina hinde mawadê tibî bo zarokbûnê tecîz kirin bo misteşfayê. Ew salê şiyan berdewam bî bo temamkirina wê proseyê ke em şiyan tecîzkirina înaya murekeze bo zarokan dabîn kirin bo misteşfayê. And I hope that the support of the Czech Republic will continue for the close future. Ez hîwadar im ke ew harîkariye dê berdewam bîtin musteqbel bo Amêdiyê înşallah. Thank you very much for your coming. Ez zor spas. Spas. Belê wek Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê bi hemî ve em giley û gazinde me yê tê ku kêmiya stafî. Bi rastiya bi 2014 were hîç stafek nehatiye ne girêbestkirin ne teyînkirin Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê. Me projeyê tên ku li ber nebûna stafê heta nika em neşiye vekin êk ji we beşê tengaviya Nexweşxana Azadî ku 130 text e bi maweyê şeş heyve xilas bûye wek hikûmeta Elmanî radestê me kiriye. Em neşêne heta ne vekin nika vekin ber nebûna stafê. Ekîd Nexweşxana Amîdî jî êk ji wan nexweşxane ku gile û gazindeyê ji nebûna û kêmasiyê stafê li hemî erde me ye heye. Ev jî cizekî ji wê ye ku jimara stafê gelek kêm in. Rastî jî bi te bêjim ew stafê me heye jî hemî ew ê di berê nûke ne, îhtîmalê kêmtirî ji hemiya 20 sal e xizmet heye. Ev stafê heye wekî dibêjim emriyê di mezin bûn, îhtîmale neşên wekî wekî pêdivî li nexweşxanê wek beşê tengaviya kar bikin wekî berê. Lewra em jî daxwaz ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ku saxlemiya parêzgeha Duhokê rastî rêja here kêm Rêje herî kêm ye ya hebûna stafê li parêzgeha Duhokê ye û jimara girêbesta û teyînayê kêmtir kêmtirê hemî ye ku seranserî Herêma Kurdistanê.